gundê Mele Emer, gundekî Hewlêrê ye, sêyemîn salvegera koça dawî ya hunermendê Kurd Seîd Gabarî bi rê ve çû. Seîd Gabarî roja çarê meha pêncan 2020an ji ber nexweşiya pençeşêrê li Hewlêrê li nexweşxaneyekê koça dawiyê kiribû, li goristana gundê Mele Omer li Hewlêrê hatibû veşartin. Seîd Gabarî 13 Nîsana 1956an li gundê Xirbê Kejêl, gundekî Amûdê ji dayik bûbû, 50 salan stranên şoreşgerî, folklorî û evînî gotibûn. Helepçe Sadûn li cihê bîranîna Seîd Gabarî bû, asleyfek amade kir. Piştî ku xezînek ji stranên folklorî, şoreşgerî û netewî piştxweştî, di rojeke weke îro de li sala 2020an hunermendê Kurd ê bajarê Qamişlo Seîd Gabarî koça dawî kir. Îro jî li mala wî li Mela Omer li Hewlêrê malbata wî salvegera koça wî ya dawiyê bi bîr tînin. Niha em li nêv de amade me in, hejmareke hunermend li vir amade bûne, malbata wî jî û vê salvegerê bi bîr tînin. Yek ji malbata wî pismamî wî Îbrahîm Gabarî ye. Mamosta eger tu fermo bike li vê dekê amade ye. Mamosta spas. Hunermendê Kurd Seîd Gabarî xwedan hejmareke mezin ya stranan bû. Li heta niha ew stranên wî nehatine erşîfkirin. Bizanibin wîn wekû malbata wî we hewl dane ji bo ku wîn erşîf bikin wan stranan. Keça min ê kurekî wê heye navî Bêwar e li Elmanyayê me kelifandî erşêfa wî dirust dikî û înşallah teqrîben 10,000 strane wî dane hev hezarek jî mayê hinek erşêfê kem jî hene ev ê nehatine ê wextê biçûk bû zarok bû wana bû ewila emrî wî bû em hewlê dikin hemû tiştê wî bidin hev û bikin tomar bikin înşallah û bikin erşêfek resmî jê re. Baş e. Ew ê kengî were belavkirin ew erşê ji bo xelkê? Xwedê ez nizanim bes înşallah nêzîk hewlê dikin nêzîk bibin. Tiştekî dîtir jî hebû min dixwest ez bibêjim me. Diayetek derket ino mervekî Seîd ew xizmekî Seîd ew kurekî Seîd mişkilak çêkiribû stranî wî erşêfî firotibûn şirketek Tirkî ma Tirkî em wê jî istinkar dikin ebeden em qebûl nakin erşêfa tiştekî wisa çênebûye û Seîd Gabarî erşêfa wî a miletê Kurd ji ber Seîd Gabarî Ne mile ne ne ê malbata xwe yî ne ê eşîra xwe yî ne ê wel ê hemû çar parçeyê Kurdistanî milkê her çar parçe her yekî Kurd hebî Seîd Gabarî milkê wî ye. Baş e. Zor spas. Em bizanibin hejmareke stranên wî nehatibîn tomarkirin ji hunermend Seîd Gabarî. Bizanibin we hewl dane ji bo ku wîn wa stranên wî jî bidin hev ji bo ku em bêjin çi aliyek îstiglal neke vê mewduê. Em me hewl dan û em muhawelê dikin jî yanî muhawelê dikin yanî yek strana wî neçê heme erşîf bikin û hemû bisecînin û hemû Tomar bikin û înşallah mê bînin Kurdistanê jî bira milkê Kurdistanê jî. Baş e gelek spas. Gelek spas. Spas. Hejmareke hunermend jî li vê dekê amade ne. Çi hunermendên em bêjin hevalên hunermend Seîd Gabarî, çi hunermendên gencên ku heta niha jî stranên wî dibêjin. Yek ji wan mamosta Mehmûd Ezîz e. Mamosta girt fermo ku vê dekê mamosta Mehmûd tu hem dostê hunermend Seîd Gabarî bî hem jî Hunermend Seîd Gabarî stranên te gotine. Em bizanibin ji destdana kesayetiyekî wekû Seîd Gabarî bijin çi ji hunera Kurdî em bijin kêm kire an em bijin an wî çi lê zêde kire. Xwedê Seîd Gabarî rehma Xwedê lê be insankî gelekî zekî bû yanî çawa ji te bêjim yanî insankî wek wî wek dibê derîr Strana çêke û awaz bike û hezara stranê folklor hafiz bike yanî mucizak e yanî Xwedê yanî mucizak bû rastî yanî kes nikare şîra wî dagire. Ew destpêka wî li Amûdê ew û Bedran ew ji Derîr bû hatin cem min. û mamoste yek raştibû cimiş yek raştibû tembûrê. Seîd Rewş tembûr destê destpêka wî. Bihîstibû li Amûdê min wî bedran xwe girtin û hatin cem me. Min hin kawan anî got em dixwazin em tu li degê me godarî bikin tu raya xwe di degê me bide. Her du aliyê xist bi got welleh hûn her duyî serkeftî ne bes ku hûn berdewam bikin înşallah hûn ê bi ser kevin. Baş e çi li hunera kurdî zêde kirin? Mercea folklor bû. Yanî nehişt folklor wenda bi. Gelek stranê folklor hebûn. Misal hinka şaş digo wî rast digo. Ji kîjan dîrê ciyê rast heba wî tanî. Û gelek stran jî ke wî çêkir. Yanî him ji gotin him awaz. Û her hunermend nikar stranê çêk û bistirê. Yanî mesela mamoste rehmetî Seîd Yusuf stran çêdikir awa çêdikir distira. Seîd Gabarî ji wilo Hemed Elî Şakir birayê min rehma Xwedê lê be stran çêdikir dida min ê min distira. Bes insanêk stranê çêk û awaz dîrî ser û bistirê. Ev ya tişkî cudayî ji ji hunerî. Gelek spas. Rehma Xwedê spas dikim Rodaw. Dest xweş gelek spas memnun. Yani wek hûn dibînin ev çalakî ev bîrînan bi vî rengî birêve diçe wekû malbata wî behsê kirî malbata wî hewlên xwe berdewam dikin ji bo ku hemû erşîfên hunermendê Kurd hunermendê Kurdistanî Seîd Gabarî kom bikin. Wekû behsê kirîn wan nêzîkî 2000 stranan kom kirine û hewl didin heta em bêjin 3000 stranan jî ew erşîv tê de were kom kirin.